Penaberên Sûriyên li kampa Rukban di rewşeka zehmet de dijîn ji ber vê yekê netewên yekgirtî dilgiraniya xwe li ser rewşa penaberan yên li kampê derbrand. Divê Swanson berdevkê bi navê Ofîsa Netewên Yekgirtî ji bo hemahengiya karobarên mirovî got ku netewên yekgirtî li ser rewşa di nava kampa Rukban de ya penaberên Sûriyê ji ber nebûna xwarin û alîkariyên pizîşkî dilgirane navborî serbar kir ku malbatên di nava kampa Rukban de dimînin di rewşeke xerab de dijîn ku sûtemenî û xwarin herwiha xizmetguzariya pizîşkî kêm in. Swanson amaje bû yekî jî kir ku tanha tipêketiyên nû bi vayrosa koronayê nehatiye tomarkirin lê hîn jî netewên yekgirtî li ser rewşa penaberan yên di kampê de dimînin dilgiran e. Her di heman derbarê de berî çend rojan Wezîrê Derveyê Ordunê Eymen El-Sefadî dê peywendiyeke telefûnî de li gel şandeyê netewên yekgirtî taybet bi Sûriyê got ku ew rê nadin alîkarî derbasî kampa Rukban bibe ew yek jî di çarçoveya rûbirûbûna vayrosa koronayê de. Li gorî netewên yekgirtî 50,000 penaber li kampa Rukban dimînin di sala 2014 de hatiye avakirin. Berî demekî jî berdevkê bi navê Emîndarê Giştî netewên yekgirtî Stîvan Duçarîk di raporta xwe de ragihand ku di sala borî de 1.6 milyon kes ji mal û milkên xwe derbider bûne.